Me destpêke çiqasî me ser meselê biratiya gela û ser meselê parastina herêmên ne bes Rojava, herêmên dîtir jî me wek giringiyekê dayê dê û me girt dest xwe. Eynê wextê dehqat em bêjin yekrêziya kurdî ji me re giring e. Ji bona ne bes em bêjin ji bona vê dema ana bi xwe inom lez û bez em em xwe bigihînin Şamê û bi Ehmedê Şer'a re em nîqaş bikin û em bêjin kanî wê paşeroja me yê Kurda wê di hundirê Sûriyeyê de wê çi be, gelo tê îtîrafê bi me bike ya tineke. Hîna ew jî pir çênebûye. Yanî ew îtîraf bike were neke ya ji me re giring yekrêziya Kurdî ye. Dema ge yekrêziya Kurdî çêbibe em bêjin Meclisa Niştimanî Kurdî ENKS yan jî em bêjin PNK bi heme partiyê xwe yê ku tê dê di rêveberiyê de yan jî partiyên hene ê ku derveyî va her du kutle li derve jî hene. Ev partiyana mesela wek Pêşverû, Partiyê ê Wehdê yê dîtir hene. Ev vana bi xwe jî tev dê giringiya wê nake bi hev re rûnên û karibin hetanî ku kongrekî xwe yê netewî jî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de karibin çêkin. Yanî rast e em bêjin qesede hêzekî Sûrî ye, hêzekî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Ji bona vê na yekrêziya Kurdî ji bona hem kolana Kurdî bi xwe hem ji bona Şamê jî hem ji bona hevalbendê me wek em bêjin helîfê ê qesedê wek Emerîka wana jî dibêjin yekrêziya Kurdî ji bo me girîng e. Yanî îro her kes em bêjin berê kesekî nedixwest gem bigihên hev. Kesekî nedixwest gem hev bibînim silavê jî hev bikin. Îro her kes dixwaze ge Kurd bibin yek. Ev helbet wê gavên pir mezin bi xwe bîne, gavên pir xweş bi xwe bîne û ji bona me cihê şehnaziyê yê ge ev berdewam bike. Yanî min gotana wek em di van rojê dawî de ev nûçeyên xweş jî ji bona meselê yekrêziya Kurdî em dibihîzin tiştekî baş serkeftin e. Banga min ji bona gelê me her kes berê xwe bide cihê qehremaniyê, her kes piştgiriya Qesede bigire, her kes li şehîdê xwe, li nirxê xwe xwedî derkeve. Rêveberiya Xweser ne hema wilo bi arzanî hatiye avakirin. Ev herêmana ne bi arzanî hatine rêzgarkirin. Bi berhemên herî giranbuha bi rihê zarokê wana, bi rihê qîz û xortê wana hatine avakirin. Ji bona vê yekê jî em her kes gerek em lê xwedî derkevin piştgiriyayê bikin. Em her kes jî berê xwe bidin bendava Tişrînê.